Radyoya Dengê Gel, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçan a Radyo Dengê Gel dem baş ku darên hêja îro hevdê Hezîranê 2024 duşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 guhdarên hêja min nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çend ser nûçe. Parêzerê Rêber Apo Cengîz Yurek li got CPT, Konseya Ewropa Neteweyên Yekbûyî nikarin li hemberî tecrîdê bêdeng bin. Dayika gerîla Brûsk Rûkiye Acay çar sal in li benda cenazeyê kurê xwe ye. Di nava du rojên cejnê de 16 kesan jiyana xwe ji dest dan, 2716 kes birîndar bûn. Deniz Poyraz di salvegera qetilkirina xwe de li ser gora xwe li Îzmîrê hate bibîranîn. Tevgera Jinên Kurd a Almanya ji ber tevlî festîvalê bûne spasiya her kesî kir. Belê guhdarên hêja niha ji berfirehiya bultena me pêşî berê xwe bidin daxuyaniya parêzerê Rêber Apo. Parêzer Cengîz Yurekli got, CPT, Konseya Ewropa û Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê nikare ji gotina Neteweyê Yekbûyî ya li Îmralî îşkence heye re bê alî bimîne. Di warê hiqûqî de têkoşîna ji bo şikandina tecrîdkirina Rêber Apo dewam dike. Birya hiqûqê ya sedsalê herî dawî li dijî tecrîdê du serî li du raportorên Neteweyên Yekbûyî da. Yek jê raportoriya taybet a îşkencê ya Neteweyên Yekbûyî ye. Ya din jî raportoriya taybet a ji bo parêzer karibin erka xwe pêk bînin. Parêzer bi belgeyan şert û mercên Îmraliyê pêşkêşî raportoriyan kirin. Ji wan xwestin ku bi awayekî lezgîn van serlêdanan binirxînin. Ji parêzerên Rêber Apo Cengîz Zûrek li ev serlêdan û bêhiqûqiya li Îmraliyê nirxand, îşaret bi hevkariya saziyê navnetewî ya tecrîdê kir û got, Li Îmraliyê îşkence heye, mafê mirovan tê binpêkirin. Li dijî vê rewşê bêdengiya CPT, Konseya Ewropa an jî Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropa nayê qebûlkirin. Dema Komîteya Neteweyî Nêkbûyî got li Îmraliyê îşkence heye, marefê mirovan tê binpêkirin, divê ev sazî bikevin tevgerê. Cengîz Yureklî serlêdana 2022 an a li Neteweyên Yekbûyî jî bi bîr xist wiha got, Komîteya Mafê Mirovan Neteweyên Yekbûyî wê demê derheqê Îmraliyê de biryara tedbîrê dabû. Lê dewleta Tirk pêwîstiyên vê biryarê jî bi cih neanîne. Wezareta Edaletê tecrîdê red dike. Ev yek sedema xwe ji teşhîrkirina tecrîda li Îmraliyê digire. Tecrîd di hemû belgenameyên navnetewî de bûye biryar. Ji parêzerên Rêber Apo Cengîz Yurek li bal kişand ser bêdengiya têkoşîna hevpar li dijî tecrîdê jî wiha got, Mafê her welatiyekî ku li dijî vê tecrîdê bisekine. Ev zêdetirê sê sal in em ji Îmraliyê tu agahî nagirin. Divê ev bêhiqûqî bi dawî bibe, têkoşîna hiqûqî, civakî û polîtîk domdar be. Melê Cemal Şerîk jî got, Têkiliya navbera berxwêderiya Hezîranê û berxwedana Îmraliyê divê baş bê dîtin. Endamê Komîteya Navendî ya PKK'ê Cemal Şerîk ji ANF'ê re axivî behsa berxwedana civakî ya meha Hezîranê û pêwendiya bi Rêber Apo re nirxand. Cemal Şerîk got, Çalakiyên girsiyên meha Hezîranê pêngavên şoreşgirî bûn. Berxwedana karkeran a 15 û 16 Hezîranê û berxwedana Parka Gezî ya 28 ê Gulana 2013 di heman demê de meha Hezîranê dewam kirin. Berxwedanên meha Hezîranê berxwedana Rêber Apo li Îmraliyê hev temam dikin. Ji ber berxwedana Rêber Apo di heman demê de temsîliyeta asta herî bilind a berxwedana meha Hezîranê ye û xwedî derketina li van berxwedanan e. Nûnertiya şehîdên şehadetên di meha Hezîranê de ye û bersiva herî bi watî ya li bîranîna van şehîdan e. Cemal Şêrik da zanîn ku têkoşîna gelên Kurdistan û Tirkiye li dijî rejîma şerê taybet gelekî girîng e wiha got, Nuqteya esasî ya ku divê bê dîtin ev e. Divê têkiliya vê yekser ya bi berxwedana Rêbertiya li Îmraliyê re bê dîtin jî ev e. Berxwedana Parka Gezî di demekê ku berxwedana Îmraliyê hebû, li Kurdistanê têkoşîna civakî gihaştibû astekê rû da. Niha jî berxwedana Îmraliyê vê taybetmendiya xwe diparêze û di asta herî bilind de wê berxwedanê temsîl dike. Berxwedana Rêber Apoyê li Îmraliyê veguheriye berxwedanekî navnetewî. Veguherî têkoşînekî ku azadiya Rêber Apo, çareseriya pirsgirêka Kurd ji xwe re dike esas. Li Kurdistanê heta astekê xwedîderketin heye. Li Tirkiyeyê jî di nava hêzên demokrat şoreşger de xwedîderketinek heye. Ev berxwedan bûne malê dîrokê û bandoreke mezin li serdema me kirin. Divê hem xwedîderketin hebe hem jî berxwedan dewam bike. Rêber Apo di nava mercên tecrîtê de têdikoşe. Her roj gef li ser jiyana wî heye lê ew fîzîkî û fikrî berxwedanê dike. Berxwedana fikrî ya Rêber Apo ji bo hemû mirovahiyê ye. Lazim e îzolekirina Rêber Apo di heman demê de êrîşek li ser lewra îzolekirina Rêber Apo di heman demê de êrîşek li ser tevahiya mirovahiyê ye. Niha di asta navnetewî de xwedî li berxwedana Rêber Apo tê derketin. Ev yek veguheriye xwedîderketinekê navnetewî. Ev pêngav, pêngava herî girîng e. Çawa ku berxwedana Parka Geziyê bandorekî zêde kir, berxwedana Rêber Apo jî derfetê dide şoreşger û demokratên Tirkiyeyê ku hêza xwe ya têkoşînê xurt bikin. Ev jî tê wateya destpêka pêngavekî girîng ji bo rizgariya hevpar a gelên Kurdistan û Tirkiyeyê. Divê şoreşger, demokrat û hêzên sosyalîst yên Tirkiyeyê xwedî li pêngava azadî ji Rêber Apo re û çareserî ji pirsgirêka Kurd re derkevin. Belê di nava pênc salan de daxwaza ji bo çekên nukleer zêde bûye. Hêzên nukleer li seranserê cîhanê gengeşiyên jeopolîtîk çêdikin û bi vê hengetê jî cephaneyên xwe modernîze dikin. Mezaxtinên di vê qadê de li gorî du raporên ku îro hatin weşandin di nava pênc salên dawî de ji sisiyan yek zêde bûn. Li gorî rapora Kampanya Tunekirina Çekên Nukleer a Navnetewî, neh dewletên xwedî çekên nukleer, Dewletên Yekbûyî Amerîka, Rûsya, Çîn, Îngilîstan, Fransa, Hindistan, Îsraîl, Pakistan û Koreya Bakur par 91 milyar dolar ango 85 milyar euro xerc kirine. Enstîtuya Lêkolînên Aştiyê ya Navnetewî ya Stockholmê jî raporek weşand. Da zanîn ku ev welêt çekên xwe yên nukleer modernîze dikin û yên nû bi dest dixin, mezaxtinên xwe jî di rêjeya herî girîng de zêde dikin. Dîrektora Kampanya Tunekirina Çekên Kîmyewî Melîsa Park ji AFP'ê re axivî û wiha got, Bi ya min pêşbirkeke çekên nukleer dewam dike. Ji Dîrektora Dîrektoriya Bernameya Çekên Îmhayê ya Enstîtuya Lêkolînên Aştiyê Navnetewî yê Stockholmê jî Wilfred Swan wê dibêje, Di dema şerê sar û vir ve çekên nukleer di têkilên navnetewî de rolekî gelek girîng nalîzin. Belê Rukiye Acay çar sal in li benda cenazeyê kurê xwe ye. Gerîle HPG Seyîdxan Acay bi nasnav Brûsk Reşîd sihê tîrmeha 2020 li gel du hevalên xwe di êrîşa dijmin de li Çiyayê Gabarê girêdayî Şirnexê şehîd bû. Tevî ku testa DNA'yê heye, dewlet cenaze nade malbatê. Dayika wî Rukiye Acay ji Ajansa Mezopotamyê re axivî, behsa zilma li wan têne kirin kir û wiha got, Hema hestî mabe jî bila cenazeyên me bidin me. Yê Temûzê êvara Eyda Qurbanê bû, derî wan kuştibû. 31ê wê anîbûn morgaxa Şerneqê. Çarê wê açiqlemîş kir a Tirkî got vay Seyîdxan Ecay got eskî halile me wî anîye yanî wî kuştîye. Got çar hebin em çûn sisê bû. Em çûn rabû me nerî tedî heya got sawcî ne li vir e heya ez zindan me heya wa kirin em çûn rabû cenaze di do pêş me kirin ne ê me bû tedî serê wan belê bû. Got ê din geh got serî wî çolê maye geh got gewdî wî nêvî maye got nik tenê mane rabû min got nik ka bîn min got lawkê got tu çiro tê nayê xwe nas bike ji niga min got nigê wî di biçûkanî çûbû ber heywana nigî wî keve ser diketibû ji ber wirozê nigî wî nas got rabû sawcî ne hazir bû got heya sawcî bê em li qesxanê man û man û man rabû wele telefonî sawcî kir sawcî ne hazir bû rabû got de herin cenaze bine ez û keçika xwe mezin em çû me cenaza nerî me di do nas kir êdî min nas nekir dilê min lê şeitî. Min got wele viya wek dengê lawkê min e. Îja ew e ne ew e jî ez nizanim. Got temam ê de niha tesî bike. De niha tesiya min kirin min got çend roja derkev got pir pir 15 roja. Ji 15 roja çû sê sala. Piştî sê sala de niha tesiyayî derketî û ne cenaze didime û ne tişkî dixi distê me sawcî nizanim îmze nake çi meseleyê em nizanin. Ma di meha temûzê çar salî ba. Di hestî ba hema ez ê bînim memleketê xwe, ez ê bînim ba xwe, ez hem ser fatîhakê bixwînim, ez hem hekî bîna min derkeve. Ana ez nizanim dibê şerneqê wî veşartine. Ê ez li kû. derê ye nizanim. Cenazeyê min bidin min, ez cenazeyê xwe hema vera kul min kestî bijî. Ez ê bînim ji xwe li vê derê veşêrim, na mezelê xwe di, nava halê xwe di. Ez her êvara înê herim, ez rûyê carkê herim ser wî zê fatîha bixwînim. Wê bîna min jî derkeve, wê zarokê min jî herin ser, wê bavê wî jî herin ser. Em fatîhakê bixwînin, eyd tên, rûyê xêra tên. Ana sawcî çima li me wilo dike em nizanin. Çima îmze nake, ana sebebayê çi ye? Piştî we kuştî û piştî we açiqlemîş kir, we got wele lawê we ye. We navî xist televîzyona, we navî wî got, we her tiştî wî got. Pêr gova we me 5 trilyon daynî serê wî bikujî ê cewabê bide me. Ma giş televîzyona tirkî derxist û me lê godarî kir. Em wê sewbê çûnê. Ma xe me ne kesî telefonî me kir, ne kesî ji me re got. Sadece me televîzyona tirkî didît û me rabû çûn Şernaqê. Yanî ez vêya dibêjim dê bera bidim me hema her roa Eyda Qurbanê tê, Eyda Remezanê tê, xelk giş derin ser mezel. Ê min jî wa zaten orta wî û bavê min 25 ro bû, tişt jî neket orta wan. Ez derim ser mezel, ez dora xwe nerim xelk giş zarokê wan in. Ê min tenê yê, tenê çola yê. Ez nizanim mezelî na li ku yê, ez nizanim ku derê yê va. Lê ez Şernex ku nas dikim, ez her Şernex herim ku derê. Ew wextê em çûne emniyetê û sacî lixê wekî diz tirkê nas nake. Min ez çûm morgê, min ez çûm morgê min gî wî nas kir. Ema min tilîkî wî wekê min bû. Dûr min got belkî ne ew e. A geh got serî wî çolê mayê, geh got gewdî wî li çolê mayê. Ba wî got ka serî wî bînin got ez got na ca wî tehmûl nakim got na na wê. Ema ez ketim hundirê got. Belê, niha jî em berê xwe bidin doza Denîz Poyraz. Parêzera Denîz Poyraz, Turkan Aslan Ağaç got, Me xwest hemû hêzên li pişt êrîşê bêne darizandin lê dewletê qebûl nekir. Di ser qetilkirina Denîz Poyraz re sê sal derbas dibe. Denîz Poyraz hevdeh Hezirana 2021 di êrîşa li hemberê avahiya HDP'ê ya Îzmîrê de ji aliyê Onur Gencer ve hate qetilkirin. Derbarê dozê de bi giştî heft rûniştin pêk hat. Kesên li pişt vê êrîşê hêj jî veşartîne. Onur Gencer neh sal cezê hepsê girt. Parêzera Deniz Poyraz Turkan Aslan Ağaç bal kişand ser pêvajoya derazî wiha got, Di mehekê de biryar hate girtin. Di mehekê de daxwazên me hatin redkirin û biryar hat teblîxkirin. Dosya niha li yekemîn daireya dadgeriyê ye. Nêrîneke taybet ya dozger nîne, temyîz jî hatiye redkirin û me xwest biryar bê erêkirin. Rastî jî dernexist holê. Parêzer Turkan Aslan da zanîn ku malbatê du doz vekirine, yek derbarê têkiliya gumanbar bi rêxistinên din re, a din jî ji ber dewletê di dema êrîşê de pêşî li kujer negirt û wiha dom kir, Darizandin hate kirin ne bi bandor bû. Ger daxwaz bê redkirin em ê serî li Dadgeha Destûra Bingehîn bidin. Daraz timî wekî amûra siyasetê hatiye bikaranîn. Ev 22 sal in Rewş derketî asta herî jor. Me xwest gumanbarê esas ên bûyerê bêne darizandin li ev daxwaza me li ber çavan nehate girtin. Ne tenê Wezîrê Karê Hundir ê wê demê Suleyman Soylu, Rêveberî ji giştî ango hemû jî ji vê berpirs in. Parêzer Turkan Aslan a ji da zanîn ku gumanbarê esasî nehatiye girtin û wiha got, Divê navenda giştî ya MHP'ê bê şopandin. Hemû şop navenda giştî ya MHP'ê nîşan dide. Divê li ser vê bê sekinandin. Divê em hemû civak li dijî van neheqîyan têkoşîna hevpar bidin, li hemberî bêhiqûqiyê jî dengê xwe bilind bikin. Belê Denîz Poyraz di salvegera qetilkirina xwe de li goristana Kaynaklar a Bucaya Îzmîrê li ser gora xwe hate bibîranîn. Malbata Denîz, malbatên şehîdan, dayikên aştiyên Îzmîrê, parlamenterên dem Partî û gelek nûnerên rêxistinan amade bûn. Hevseroka dem Partî Îzmîrê Vezan Karabulut Denîz Poyraz bi bîr anî wiha got, Kuştinên siyasî li pêşiya demokratîkbûna Tirkiyeyê astengî herî mezin e. Li vî welatê kujer, celat bê ceza dimînin. Heta qatil werin darizandin wê têkoşîna me dewam bike. Parlamentera dem Partî ya Îzmîrê Burcu Gul Çubuk jî got, Kujerên doza Denîz mîna wê mîna wê tu carî nehatine darizandin. Kujerên hevalên me bi nîşandina tetîkêşekê hate veşartin. Ji me re dibêjin ji bîr bikin, dest jê berdin û dixwazin pişta me bidin erdê. Lê em li ser gora Denîz soz didin, em ê Kurdistanê her zindiyên li vî welatî bi canê xwe biparêzin. Dest ji doza xwe bernedin, serî netewînin, dest ji têkuştinê bernedin. Dê û bavê Denîz û dayika Aştiyê Şukriye Tunç jî li ser gora wê axivîn. Gelek silava li te dikim. Em bi te ser bilind in. Em em dibêjin tu di qebra xwe de rehet razî. Dayik li pey te ne, heval li pey te ne. Em bi te ser bilind in, malbata te jî bi ser te ser bilind in. Li welatê me çelê şehîdê me ser wana nahê. Wan çelê wan gavan dirin. Em gelkî bi wan xemgîn dibin. Deniz tu ne deniza min e kızım. Deniz deniza çel insan hezar insan e. Gerçekte şehit Hemid hemî yek o. Ama bi zulma te û tewre şehit xistin kızım. Gerçekte tesadüf. Şehîd namirin hetanî ku em sax bin, em bi dû riya wan de nin. Em bi dû riya wan de nin, riya wan riya me ye. Em bi riya wan, bi şehîdbûna wan em bi serbilind in û heta em sax bin Deniz ji dilê me dernakeve. Deniz ne şehîd in, şehîd nebûne, şehîd di dilê me de nin. Tu carî şehîd namirin, namirin, namirin. Hemû ser serê me, ser çavê me. Belê li Mêrdînê polîsek jinek û zarokê wê qetil kir. Li lojmanê polîsan ê navçe Artukluya Mêrdînê polîsê bi navê Heşe ku li navenda polîsan a bajêr polîstiyê dike, jina pê re zewicî Meşe û lawê wê KHŞ ê sê salî bi çekê qetil kir. Polîs paşê bi heman çekê jî xwe kuşt. Piştî lêkolînên hatin kirin cenaze rakirin morga nexweşxaneyê Lêkolîn û Perwerdeya Mêrdînê. Agahiya kuştina jinê tam vê carê jî ji Rojhilatê Kurdistanê hat. Hate zanîn dayika du zarokan Leylî Paywert li Pîranşarê ji aliyê hevjînê xwe ve hate şewitandin. Leylî çar rojan li nexweşxaneyê hate dermankirin tevî hemû hewldanan jiyana xwe ji dest da. Kujer piştî bûyerê reviya û hîna jî nehatiye girtin. Nûnerên Rêveberiya Xweser a MSD bi parlamenterên Almanyayê re civiyan. Civîn li avahiya Parlamena Paytext Almanya Berlînê duh pêk hat. Şandê Rêveberiya Xweser bi serkêşiya Hevseroka Daîre Têkilên Derve Îlham Ehmed pêk hat. Li gel parlamenterên ji Partiya Mesîhiyan a Demokratîk, CDU, Jurgen Hart û parlamenterê Partiya Keskan Qasim Tahir Salih re hevdîtin kirin. Di hevdîtinê de rewşa Sûrî, astengiyên siyasî, aborî, ewlehiyên li pêşberî Rêveberiya Xweser, rîska DAIŞ û têkiliyan wê bi êrîşên domdar ên dewleta Tirk a dagirker ên li ser herêmê hatin nirxandin. Hate gotin, Çeteyên DAIŞ'ê sûdê ji êrîşên dewleta Tirk a dagirker digirin da ku ji nû ve xwe birêxistin bikin, êrîşî herêmê bikin. Her wiha li ser dosya bi hezaran DAIŞ'ên di girtîgehan de û bi deh hezaran malbatên wan ên li kampên Hol û Rûj jî nîqaş çêbûn. Êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser binesaziya herêmê, encamên wê qutkirina avê, ceyran û gazê jî hatin gotûbêjkirin. Hate gotin divê civaka navnetewî berpirsyariyên xwe bîne cih ji bo pêşxistina ewlehiya herêmê û rêgirtina li ber koçberiya bi sedema êrîşiyan destekê bide Rêveberiya Xweser. Rastî xizmetek wisa baş were kirin cihê ku hûn lê gewretirîn e û ziyaretê ku hûn bikin, danûstandinê ku bê kirin evana daha zêdetir yanî fayda wê gelek çê dibe û hûn dibin dengê me bi rastî. Belê 25 saliya Kongre Neteweyê Kurdistanê kenekê jî li bajarê Basel ê Swîsre hate pîrozkirin. Endamê Komîteya Rêveber a KCK'ê Zubeyîr Aydar, nûnerên YNK, Goran, Partî Yekîtiya Sûrî, PJAK, Meclisa Asûrî ya Beyt Nehrên a Ewropa û gelek kes beşdar bûn. Ji Komîteya Amadekar Alî Matur bi xêrhatina beşdaran kir. Sînevîzyona li ser dîrok û serhildanên Kurdistanê hatibû amadekirin jî hate pêşandan. Endamê Komîteya Rêveber a KCK'ê Zubeyîr Aydar, Qala kar û xebatên 25 salên kenekê kir. Beşdaran jî behsa pêşketinên kenekî yên ji dema damezrandina wê heta niha kirin û banga Yekîtiya Netewî carekî din nû kirin. Yanî rast e Seroka Pora me hemî çê kir, ewî piştgirî kir û wî gav avêt, lê rola Mam Celal jî heye, ewî jî biryar da ku YNK jî Hemî ew ê îmkanê xwe ve tevlî tevlî bibe. Ji me re peyam hat, peyamekî yekem ya Seroka ku ew wî got bila karê xwe berdewam bikin zû kongre îlan bike. Û bi rastî em dîsa ketin ser kar, me encax gihand ku em 24 ê meha Gulanê yanî 24 ê meha pênca not û niha em bikaribin kenekê ava bikin. Min pêm waye ew ew navnîşane rigay serkewtin yekrîziya. یەکڕیزی گەلی کوردستان بە هەموو پارچەکانیەوە، بە هەموو ڕێکخراوەکانیەوە، یەکگرتنمان دەمانبانە سەرکەوتن. میللەتی کورد یەکڕیزە، حیزبە کوردیەکانن، بەداخەوە جێگای عەشیرەتە کۆنەپەرستەکانی قەدیمیان گرتۆتەوە، حیزبەکانن میللەتی کوردیشیان دابەش کردوە. پێویستە حیزبە کوردستانیەکان هەموو بێن تێیدا بەشدار بن، ئەگەر ئێمە هەموومان نەیەین تێیدا بەشدار نەبین، خەباتەکەمان تەنیا لەو بەشەی کوردستان و لەو بەشەی دیکە بێ و وەک نەتەوەیەک بۆ خۆمان خەبات نەکەین ڕزگار نابین. دەبێ کۆنگرەی نەتەوەیی ببێتە کۆنگرەی ئەفریقایە. چۆن میللەتی ئەفریقا، گەلانی ئەفریقا بە کۆنگرەی خۆیان توانیان خۆیان ڕزگار بکەن، ئێمەش دەبێ ئەوە بکەین بە ئەسڵ بۆ خۆمان. Li çar perçeyê Kurdistanê ji bo vê yekê em îro beşdarê vê civînê dibin û pîrozayiya 25 saliya netewa Kurdistan, netewa nîştimanî Kurdistan pîroz dikin, em gelekî şanazan. Ev şanazî ji hest û dilînên me pêk tê. Ew hest û dilînên me dengê me, hizkiriyên me ye ku em her tim dibêjin çar perçeyê Kurdistanê. Belê îro çar parçeyê Kurdistanê ye. Wekî Gazî Mihemed dibêje du du bixin du yek dike. Demekê em yek dil in. Yek dil. Çar parçe nîne. Ne Qesrê Şîrîn me nas kiriye, ne me Lozan nas kiriye û ne jî em niho jî nas nakin. Belê di roja duyemîn a cejnê de yanzdeh kesan jiyana xwe ji dest dan, 1295 kes birîndar bûn. Îro roja duyemîn a cejnê ye. Li vê rojê de li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê gelek qeza çêbûn. Li gorî agahiyên 726 qezayên trafîkê çêbûne. Di roja duduyan a cejnê de jî 289700 wesayît hatine kontrolkirin. Ji ber 726 qezayên çêbûne jî yanzdeh kesan jiyana xwe ji dest dan, 1295 kes jî birîndar bûne. Bi giştî di nava du rojên cejnê de 1578 qezayên trafîkê çêbûne. 16 kesan jiyana xwe ji dest dane, 2716 kes jî birîndar bûne. Belê bê ku agahiya wê pê hebe rojnamevan Hüseyin Aykol kirine endamê AKP. Hate zanîn dema rojnamevan û nivîskar Hüseyin Aykol ji bo bibe endam serî li partiya demê daye dide derdikeve holê. Li vir derdikeve holê ku bê ku agahiya wê pê hebe Hüseyin Aykol kirine endamê AKP. Hüseyin Aykol dema li E-Dewletê nêrî pêzanî ji serê 2024 ve û vir ve wî kirine endamê rêxistina AKP ya Estîmesgotê. Rojnamevan û nivîskar Hüseyin Aykol bi lez û bez ji endamtiya AKP derket ango endamtiya AKP wî bi dawî kir. Belê YJK bi wesîleya Festîvala Zîlan peyamekê sipasiyê weşand. Peyama Yekîtiya Jinên Kurd a Ewropayê jî wiha ye. Festîvala Zilan di çerçeve pêngava ji Rêber Apo re Azadî pêk hat. Li dijî tecrîd û polîtîkên qirkirinê jinan bersiva xwe da. Ji bo wê em spasiya hemû meclîsên jinan, însiyatîfên jinan û komînên xwe dikin û di heman demê de kedkarên çapemeniyê, xebatkarên standê, saziyên jinan ên dost, mêvanên xwe û hemû jinên bi cil û bergên xwe beşdarî festîvalê bûne û spasiya wan dikin. Belê em niha jî berê xwe bidin cîhanê. Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu kabîneya şer fesih kir. Li gorî nûçeya Reutersê biryar piştî ku endamê kabîneya şer Ben Gantz ji hikûmeta rewşa awarte îstîfa kiriye hatê ragihandin. Gantz rojên derbasbûyî bi daxuyaniyekê wiha gotibû, Ez bi xemgînî radigihînim ku bi awayekî fermî ji hikûmetê îstîfa dikim. Gantz îdia kir ku Netanyahu pêşî li Îsraîlê digire ku ber bi serketina rasteqîn ve diçe û da zanîn Netanyahu biryarên girêdayî nêrînên siyasî digire. Netanyahu jî rexne kiribû ku Serokê Partiyê Yekîtiya Netewî Gantz biryara xwe îstîfayê di demekî rast de negirtiye. Têkildarê mijarê hê jî daxuyaniyekî fermî nehatiye dayîn. Belê em niha jî berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê, xelkê Qamişlo bê av e, dibêjin divê ev pirsgirêk çareser bibe. Ji ber êrîşên dewleta Tirk li Qamişlo eletrîk nîne, bi nebûna eletrîkê re jî pirsgirêka avê rû daye. Daîre avê ya bajêr ji bo pirsgirêkê çareser bike kar dike û ev av daye beşekî bajêr lê hê bi temamî çareser nebûye. Xelkê taxa Hilêliyê Qamişlo rêya Amûdê ji çûn û hatinê re girtin, xwestin pirsgirêk zû çareser bibe. Hêjayê gotinê li Qamişlo pêwîstiya avê bi sê îstasyonan tê dabînkirin. Di salên dawî de bi hatina xelkên derdorê serjimariya Qamişlo zêde bû, pêwîstiya avê jî zêdetir bû. Şaredariyê ji bo li bajêr hevsengî çêbe, Gel mexdûr nebin, sîstema du rojan carekî av bigihîne hemû malan ava kiriye. Lê di dema dawî de îstasyona Hilêliyê ku îstasyona serekî ya bajêr e û nêzî 80% yê pêdiviyê bi cih tîne xirab bûye. Tîmên şaredariyê ji bo îstasyonê çêkin kar dikin beşek ji pirsgirêkê hel bûye, şaredarî hewl dide hemû pirsgirêkê tam hel bike. Her kure bê av em fetisîn em bê av zaroka min bê ji bo avê em tîn em tîn em tîn em tîn em tîn av tine em mirin. Em dirin cem tên guh li me nakin. Lê wê kaxeta me têxin min tawlê guh li me nakin. Belê carekî din me berê xwe bidin Rojava vê carê jî behsa xebatên kooperatîfa bikin. Rîham Elî dibêje bila jin bi hêza xwe bawer bin, pêşengiya kooperatîfa demokratîk bikin. Şoreşa Rojava di heman demê de şoreşa avakirina kooperatîfa demokratîk e li Bakur Rojhilatê Sûrî. Yekem gava kooperatîfê 2014 hat avêtin. 2015 aboriya jin girêdayî sîwana Kongra Star hate birêxistinkirin. 2017 kongreyê yekê, 2020 kongre duduwê, 2023 jî kongreya siyemîn hat lidarxistin. Kooperatîf giraniyê dide çandiniyê. Li herêmê 40 kooperatîfên jinan ên çandiniyê hene. Zêdeyî hezar jin têde dixebitin. Di heman demê de deh kooperatîfên din ên girêdayî aboriya jin heye ku 40 malbat tê de cihê xwe digirin. Du kooperatîfên demsalî hene ku 40 jin tê de kar dikin. Tenê li Dêrikê sê kooperatîfên aboriya jinê heye. Jin ji bo çandinê bi hêz bikin berê xwe didin kooperatîfê. Hem ji bo aboriya xwe serbixe, baştir bikin û hem jî bi jinan re aboriya komînal xurt dikin. Ji van kooperatîfan di kooperatîfa Teqil Beqil ango bi navê din Şirîk ku 225 hektar erde genim hatiye çandin 43 jin. Di kooperatîfa Pilîsiyê ku di 95 hektar erde genim hatine çandin 20 jin û di kooperatîfa Zêhêriyê ku di 60 hektar erde nûk hatiye çandin 12 jin dixebitin û cihê xwe digirin. Rêham Elî ku ji gundê Girbalat a Koçeratê ya Derîkê ye sê salan rêveberiya kooperatîfa Teqil Beqil dike. Rêham got, Di kooperatîfa wan de 40 jin cihê xwe digirin û xwest jin xwedî li aboriya xwe ya xweser derkevin. Bi vê nûçeyê em hatin dawiyê bultena xwe bi xatirê we dem baş. Me hemî genim çandiye, 126 çuwal me genim îsal çandiye. Yanî ev sê sal e em vê kooperatifê de ez rêveberiya va 40 jina dik vê derê. Yanî mena kooperatifê yanî ino çi ye? Yanî ne ino malbatkî têr bikê bes çê hevgirtina jin e. Yanî rastî karê wa gelkî baş e. Gelkî alîkariya însanê feqîr re jî dikê. Pê zane dibin, pê çavbel dibin yanî diçin tin. Yanî jin carê berê fedî dikir yanî ji mala xwe derkev. Niha rojê ez sê car ser vê cehdê diçim tim min re adî ye. Yanî ez karê xwe dikim ne eyb e ji min re. Ez diçim ez tim ez xelkê nas dikim ew jî jin jî welê ne. Ez pê serfiraz im pê xwe dî aboriya xwe ez tim ser karê xwe ez diçim kîm bibîne yanî min re ne pirsgirêk e ew jî welê ne. Yanî em tin ser karê xwe em bi xwe dikin. Em karkera nayînin. Mesela tê aşê ji me bê xwestin em tin em werin jehrê deyne em tin semat bê reşandin jin û xwe em tin. A niha heres me negirtibî. Em jin derdiketin. Saet dozdeh şev, yekê şev yanî heseb jin me eyar dikirin derkevin ser karê xwe derdiketin. Hemû weke hev û sibî ev kombratîf çi jê jî were em jin weke hev çi ferq û cidayî hemû weke hev tê barvekirin. Tê banga min ji bo jina he her kes bi xwe bikê. Bi şixulê xwe îtîmada xwe neberde ser zilam. Yanî bi xwe karê xwe bike. Were bikeve kombratîfa biteebe xelkê jî nas bike û bi teeba xwe perax jî wergire. Niha hin jin hene zilam tune. Ew zarokê xwe yetîm hene sîwî hene. Yanî gerek e ew îtîmada xwe berde ser şexsiyeta xwe. Îtîmada me ne ser zilam a. Niha zilam bin neyên me re ferq nîne. Em bi xwe dikin. Jin xwe em parêve dibin.